Merheba hevalno û bi xêr hatin qanala me. Em ê îro bi hev re mezeyeka brokolî çêkin. Seriyek brokoliya me hebû, em ê wê hûr bikin. Ne zêde zêde em hûr dikin, ne jî zêde gir dimîne. Dûra jî em ê kartolê xwe hûr bikin. Kartolê xwe jî zaf zêde hûr hûr jî nakin, gir jî çênakin. Û du heb gîzêrê me hebûn, em ê vêga wan jî hûr bikin. Weka du kevçiyê xwarinê rûnê xwe xiste tawê û piştî xwe rûnê min sor bibe em ê kartolê xwe biqelînin. Vêga pênc deqê me derbas bû kartolê me me bide ber qelandinê îdî em ê gîzerê xwe jî têxine navê ew ê jî bi hev re biqelin dû re em ê brokoliyê xwe têxine navê. Vêga jî gîzerê me jî qeliyan îdî em ê brokoliyê xwe têxine navê em zaf zêde zêde brokoliyê xwe jî napijînin em naxwazin vîtamîna wî zaf zêde jî jê hare û em ê hinekî wisa li hev bixin bila piçikekî delal biçilmise. Em ê xuya wî û baharata wî bîbera reş û bîbera sor jî lê bikin, hinekî din jî biqelînin û dûra jî ser agir hilnin. Xwarina me pijiya, êdî em ê ser agir hilnin, em brokolî xwe zaf zêde zêde jî napijînin. Em ê sîrê xwe rinde bikin ser mast û xwê têxine navê û dûra em ê li hev bixin. Me brokolî xwe xiste teyfika serwîsê, ew mastê ku me hazir jî kiribû em ê li ser bikin. Em ê vêga jî hinek dermanê germ lê kin, êdî meza me hazir e, saet û noşî can be ji we re û ji kerema xwe re ji me re bine abone, like ji me re bavêjin û me ji Instagramê bişopînin. Dem baş ji we hemûya re.